Li devera Amêdiyê bi dehan cûrên berhemên navxwe lê hene û li vî werzê salê çendeha cûrên van berheman diçine di nava bazarî de. Lê cotyarên deverê dibêjin nebûna çi kargehan û kogehên sardemeniyê zorbeya berhemê wan ij nav diçît. Evê govê hikmetê ya bera diha bana ku ev fêqiya ev tiştek kiribûye sol bi sol çi lê netot. Hikmet de îstîfa dê bîn em de îstîfa jê bînîn. Vêca ne mesela tirî tune ye. Êkî belkî çêlê tayn, panîrê hey, şîrê hey, êkî behsê xeberî tehîna hey, tehîna wî sol bi sol xwe nagî teke bera diha bo kiribo tê de du sol û domînîtin. Hemî tişta saya. Heta kulî tiştekî heke hikmetê harî karî kiribo, harî kariya felahî kiribo. Rastî hebûna kargeha û hebûna berada meselen ku tişt me tişt nav neçîtin hokarekê gelekê serekî û yê mezin e meselen bo Bo parastina berhemê me yê gişt û kalî û deverên me jî rastî ji xwe dever û nevêt ku enwaê zîraetê lê dihêne kirin. Mesela temate, bacane, xoxe, hinare, gindûre, şitî ev tiştê me hene em gelekî lê dikin. Eger berrode ev tiştê ev tişte hebin ku tazînkirin ku mesela jiyekê dirêj dirêjtir dê denê dê horîkar bû bo zîraetê me. Hawlatî jî dibêjin, danana kargehan dê bîte mifa bo cotyaran û delîvên karê jî dê peyda bin. Menteqa Mêdiyê menteqeke geleka bi berhemê hemî newê di berhemî ve ji bacan ji tematê ji tirî şîr û penîra ji hemî newê di berhemî ve ya xwe vegirtiye. Eman rastî me'mel nîne bo çi newa ne bo fêqî ne bo şîr û penîra ne bo çi tişta. Vêca ev Eger o navçûna vê fêqî û vê me'mela xesaletiya felahê dibîte bi hindê ku me'mele nîne û çi tişt nîne ku lê parêzin. Salane rêjeyeka zor a berhemê navxwe ij nav diçît. Lewra hîviya cotyaran ew e kargeh û kogehên sardemeniyê bihêne danan. Dildar Arif Kursat News, Devera Amêdiyê.